Carl Scheider xwebexşekê tora pakirina robarê Potomacê ye ku her heftê bi gemiyê diçe nav robarê Potomac ku di nav wîlayetên Virginia, Maryland û Washingtona paytext e. Ew her heftê wê avê taqî dike da ku bizane rêjeya esîdê çend e û her wisa pileya germbûnê çiqas e. Ew divê zû zû van taqîkirinan bike ji ber ku piştî bahozan gelek esîd diçe nav robar de. Chip Johnston, karmendê marîna bi navê Belle Haven, digel xwebexşan kar dike li ser taqîkirina avê da ku piştrast bike eger av pak e yan ne. Divê bajar kehrîzên xwe pak bikin. Demê baran dibare, her tiştê di nav kehrîzan de dihurte di nav rûbaran de. Rûbarê bi dirêjahiya 650 kîlometran berê gelekî pîs bû. Lê di van salên dawî de pakkirina vî rûbarî armanca kesin wekû Chip bû. Piştî çend salan ji karê zehmet, wan karîbû astê pakkirina avê bilind bikin. Karmend Dean Nayox çavdêriya rûbar dike û diçe dîv wan kesin ku zêdegaviyê li qanûna pakkirina avê dike. Hêjta gef li ser pakiya avê heye. Eger em dixwazîn ava paqij ji bo nifşên pêşerojê hebe, divê em karekî baştir derbarê vî babetî bikîn. Beşekê rûbarê Potomac ku li bajarê Alexandria ye, rêjeya pîsbûnê li wir zêdetir e ji ber ku berê bingeheka petrolê li wir bû. Demê hat girtin, gelek petrol tevlî rûbar bû. Bajarê Alexandria da zanîn ku ew hemû hewlên xwe didin da ku vê pirsgirêkê çareser bikin. Ev metirsiya li ser saxlemiya giştî heye û niha qanûnek jî heye ku divê ev yeke heta sala 2025ê çareser bibe. Scheider, hinek ji ava rûbar dibe cihê taqîkirinê ku li wir karin derxînin eger bakteriya di nav avê de heye yan ne. Her tiştê li ser cadê û li baxçeyan diçe nav rûbar de. Piştî av tê taqîkirin, berpirsên vê yekê encaman li ser malpera bi navê Swim Guide belav dikin. Armanca sereke ew e ku em ji xelkê re zelal bikîn kengî ew dikarin biçine nav avê yan jî neçin. Karmendên rûbarê Potomac dibêjin ku erkê her kesekî ye vî rûbarî pak bihêle. Nehavêjtina plastîkê di nav avê de yek ji çareseriya ye. Ev yeke di nav civakan de dest pê dike. Carl Scheider dibêje ku ev yek ji rûbarên pir ciwan in û ku divê ev ciwaniye were parastin ji bo paşerojê.